Merheba gelî temaşevanên hêja, heval û hogirên ezîz û xweşewîst. Berî her tiştî hûn hemî bi ser çav û serna re hatin û bi xêr hatin Kurdnameya Keremo. Piştî hefteyeke din bi bernameyeke din, bi hunermendeke di, bi hunermendekî din li ser ekranê Netew TV bi Kurdnameya Keremo em li pêşberî we ne. Hêvîdar im ku em ê demekî xweş bi hev re derbas bikin. Îro dîsa mêvanekî min ji herêma Mêrdînê, ji herêma Surguçiya, hevanekî min î gundê Bernişt. Gundê Berniştê, Hozan Şemsedîn mêvanê min e. Kêkê Şemsedîn ser çava ser sera hatî. Ser çava ran Hêvîdar im tu baş î. Sax e dixwazim tu nayê bidim. Ser serê min, ser çavê min re hatî. Ev e cara duyemîn e tu min naşkênî û tu dibî mêvanê bernameya min ser çavê min serê min re hatî. Ez gelek şad bûm ku careke din te min neşkand. Îcar ev car em ê wekî ku Mêrdînî dibêjin şixulê govendê lêxin. Belê. Mêrdînî li ber kemençe nebe nizanin govendê bigirin nakin. Li herêma Mêrdînî? Herêma Mêrdînî. Baş e. Ser çavê min ser serê min re hatî. Gelê temaşevanên hêja me vê bernameya xwe taybetî ji bo stranên herêma Mêrdînê yên govendkî veqetandiye. Wê Hozan Şemsedîn bi kemençeya xwe ji me re stranên herêma Mêrdînê govendê bêbêje. Belê. Di dema sala berî 84 a yanî berî 84 a yanî di heşteyê de 79 de wê demê de me dest pê kir. Wê çaxê min gund bûm. Malbata me jî hinkî qebûl nedikir digot kemençe nebêjin lê ne. Yanî evê em tiştê em evê ya dîroka kurdî ye. Saeta kurda ye. Yanî ji berî wê hinkî Ew bandê Muradê Kîne Qasî TV, Şîrî TV me guhdar dikir. Teyî ba wan de me guhdar dikir. Gelekî em jî pê Tesîra wî çêdibû. Baş bû yanî. Em pê kêfxweş dibûn. Me dixwest em jî kê yanî wî karî jî bênin. Derdorê me jî hinkî gundî wiha tişkî wikayê ne baş dibênin. Yanî min digot dîroka kurdî ye wan jî digot na ne Piçûk didîtin. Yanî tiştê were. Hinek Bûya me dest pê kir ew ê çaxê min gund bûn. Belê. Çend ro me li malê lê dixist bavê me jî netişt em lê xebidin yanî kemençe qebûl nedikir hinkî. Malbata me hinkî qebûl nedikir birê min mirî mesela qebûl dikir. Gelekî hinka qebûl dikir hinka qebûl nedikir. Yanî bûya wî me îca piştî wê êdî êdî em Gelek cara me bi dizî jî lê dixist. Dixist. Ge bavên can hin mal bûn lê dixist. Carna me axur heywana lê dixist. O can çolê me lê dixist. Yani dijû dekin çolê cem reza cem ew rûdiştin me lê dixist. Alimê yani. Alimê saet xweş. Lê we gelek tiştekî baş kiriye. Ev e çandeke, ev e kultureke ku aîdê Kurda ye û ji hezar salan û vir de ku tê îro we giyandiye roja me. 5000 sal e min dîroka wê heye yanî. Saet xweş. Ji ber ewla wê yanî muzîkê jî li ber ev ribab kemençe yanî kemençe dibêjin bi kurdî navê ribab e. Ribab e belê belê ribab e. Yanî veya ji ji mûyê hespa çêdibû giş hemû. Carekî hostayekî ji min got ku ev ev ewa wî jî ji çermê mesî tê çêkirin. Ew ya çermê mesî ye ne wisa? Ev re çermê mesî ye. Ê mesî ye du şikil ê ev kîroşka jî çêdibe. Ê kîroşkê ne bibe gelek ve ê daha çêtir. Ê mesî ya baştir e. Daha ê kemîne ye. Saeta te xweş be. Ê de were şixulê Mêrdînî govendî were. Were meydanê. Îja Rehma Xwedê li Ozanê mezin, hunermendê hêja Mîrê Kemançê Muradê Kinê. Eva giştûtêk me ji ber wî girtiye. Girtiye. Hezar rehme li gora wî. Hezar rehme li gora wî. Hêza wî biçiya em elbî. Wî awe jî wî bîr bîne. Dikirin. Aha. Aşıqê binatima nê ne malê dimal bi halê min jî dimal nê ne malê dimal zer bûme weka şimal. Li halê min jî nema Deyndarê bavê te ma Ketî vî derdê giran Nê nemanî malê. Ê min dîbû serê gira, nê nema nê nema, çavê reşkaniya kina, nê nema nê nema, bi navê baxê gulan, nê nema nê nema, wisa li kerem te na pişta hewla min a, nê nema nê nema, te ji xwe re diravînî, nê nema nê nema, bibim welatê gundila, ya yeman yemanê. Hêvî bû dinya riza, lê nema lê dima, fîstanê binê qiza, lê nema lê dima, wigê keçikê heza, lê nema lê dima, girê malê tu biza, lê nema lê dima, tişkî tu min ne biza, sîng û berê taza, weke tiriyê kubraza. Te ji xwe re diravînin min welatê çêkiza yar yeman yemanê. Li canê li canê li canê çavrişê dilovanê li canê bejin şitla rihanê li canê xuzîm şeva razanê li canê rûdixê rû nîşanê li canê tirka çavê rij nakim wî cana min heta sala firmanê cana min. Ha Hozan Şemsedîn ha saet xweş. Canê bimeş bimeş li canê Xulama wan çavê reş li canê Xulama ew madê geş li canê Rebî bavê te bimre wî cana min Serê te ji mir dima xweş li canê Tirka cana xwe nakim lê li canê Heta ficara sibê got heta saet bibe şeş cana. Ê keçikê bi lezîne li canê, delalê bi lezîne li canê, xwîna wê bi şîrîne li canê. Har û kêfê xwe şewir bavê, wek sêv û mandalînayê canan. Ê keçikê tarê sisêne li canê, ew her zêkê bêdêne li canê, weke gwîzê hindêne li canê, sirê sûka qezêne li canê, yeko yeko bişkêne li canê, orta min û xwedêne li canê, qismetê min û kêne canan. Canê te canokê li canê, şêrînê şimamokê li canê, çavrişê te zarokê li canê, fîsakinê serçolê li canê, ez ê canê revînim wi cana min, bi vin çayê bagokê li canê, li nava qamişnokê cana min. Gera gera kurê lê nûrê Wiha mêrkê mamûrê lê nûrê Kesira rêka dûrê lê nûrê Gulî ji têla tembûrê lê nûrê Çawa bi miqabûlê wallah lê nûrê. Lê nûrê ez û tu ne nûrê Sirbana min sekina lê nûrê Quranê derba min a lê nûrê Bav dimire nade min a lê nûrê Yeka weka te tune wallah nûrê. Walla bile tu nûrî lê nûrê Walla bile tu nûrî lê nûrê Kesira rêka dûrî lê nûrê Wiha mêrkê mamûrî lê nûrê Ber dilêm tu meqbûlê hala nûrê. Nûrê tenûr dada nûrê Fîstan dirêje bada nûrê Keçik negha mirada wallah nûrê. Nûrê haê haê lê nûrê Bê tu sebra min nayê lê nûrê Çavrişê kinê nayê lê nûrê Şevê dîtin do esir nûrê Wê dîbû li devê çayê lê nûrê Qusûr bejna wê nayê lê nûrê Te raketine belayê lê nûrê Êvara digirin tayê wallah nûrê. Allah Allah. Edî werê dikana lê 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 dilê lê lê dilê lê lê dilê lê Hey lê lê dilê lê lê dilê lê Wey lê lê dilê lê dilê lê Wey nofay nofay Endî werê dikana weke textê sultana Keçik nava înana dosta Muhammed waxana Dilkê min çi nazik bû dilkete ji ev mexana Derdê vî dilê mihana nexweşiya min girana Derya min şaristana heya nava bulxana Heya nava emana serbextê pîr û ciwana Emrê min ê silsana hetkula bê koçera Di dilê min de rizyana tiştik tune dermana Min xwe birda Yûnana ez hatim Emerxana Wê dê vegeriya Swêd ez hatim a Libnana Ez hatim a Bêrûdê wezda ketim Qamişlo Doxtorek wê dê hebû jê bêjin Doxtor Rafet Heftê derzî li min dana ewraqên girê dana Hatime Nisêbîn berê xwe da Diyarbekir Li bilê ta xwe birî ez hatim şaristana Ez ê hatim Edena ez ê hatima Stenbolê Sêşeva mal Trakya ez ê çûma Edirne Ez hatima Stenbolê Çara ma mil Enqera Pênca ma mil Edena Ez hatima Mêrdînê Kerkûkê Silêmaniyê û ez ê çûma Dihokê Ez ê çûma Îranê Çûm ba bavê Luqmana Bi derdê dil lazana Wextê min ê mêze kir Gowserê te birazî Êşa te pir giran a Kaxeda min çêkiribûn Berêm dane zozana Heya nîv nava Mûşê Heya nava Bûlanê Heya nava Bitlîsê Sêşeva mal Tetwanê Ez ê çûm nava Wanê Ez ê çûm nava Wanê Ez ê çûma Gewaşê Muradiya Çaldiran Wellakî wê dê hebû jê dê melle Silêmana bi derdê dil lazana wextê min ê mêze kir gowserê te birazî êşa te pir girana dona pêrê henê bû ew ê roja xutbê bû roja wê mehê bû min ê li wazin wa dikirin tiştê ki tê dibêjin bê dîtina nofa dilmana nofa wa nofa wa nofa nofa wa nofa wa nofa wa nofa. Haho haho. Heynê lê dilê lê dilê lê wan fa wan fa. Min û wala merzeka serê dê bavê xwe ka neşavê çi xweşik e weke qaz û ordeka serê kezya xeleka fîsanê wê beleka wisa li kerem ka piştî wê mirin heqa nofa wa lê nofa lê nofa nofa wa nofa wa nofa. Eywax eywax. Hey hey lê nima lê nima ax lê nima lê nima lê nima lê nima hewara xwediyê sînê wê. Lê nimasî nimê, lê nimasî nimê aqil û fêmê min cemê, nû fêmê min cemê hat êvara sêşemê, êvara çarşemê ji min re derd û kul û xemê hewara Xwedê sînê mê. Reşê dilovanê têr nabij xebirdanê, nabij xebirdanê, girtî me li hepisxanê, tê me li hepisxanê, derdê dilê min zanê, yê dilê min zanê, fila keça bêvanê hewara Xwedê sînê wê. Nem keçka gundiya, sînem keçka gundiya, nem keçka gundiya, çanek bajariya, Pîranê mexsiya, ber min de dibhûrî bû got diçû ta rajoriya, salê min xediya, nexweşim navaciya, parûkê te xweşa, wek sêvan û hirmiya, ser zimanê min heliya, hewara Xwedê sînemê. Sînemê ez û tu ne ser bana me sekine, bana me sekine, Quranê dirba min e, anê dirba min e, bavim re nade min e, yeka weke te tune hewara Xwedê sînemê. Saeta te xweş. Kekê Şemsedîn mala te ava be. Meriv nikare li ber stranê Mêrdînî ya yan li ber kemençê govendê negire. Bê yanî Mêrdînî mafdar in. Belê kemençe ba me gava kemençe tune be zen. Dibêjin govend nabe. Saeta te xweş be. Dîroka me ye yanî. Belê rast e. Dîroka me Kurda giş aye de. Weye lê bêtir li herêma Mêrdînê zêdetir tê lêxistin. Belê. Baş e. Mala te ava be Kekê Şemsedîn zor spas te gelekî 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 xweş kir. Wekî ku hûn dibêjin şixulê Mêrdînî ne wisa? Belê. Saeta te xweş be. Wekî din tiştekî ku tu bixwazî bibêjî heye. Ez dikarim wî jî bigirim. Tu dikarî piçekî jî behsa xebatê xwe bikî. Tu diçî govenda, dîlana, daweta tu qet çi bernameyan gelo? Belê min çûm çareserî yanî niha dema ev nexweşî çêbû sekinî yekî nizanim yanî. Lê tu diçî daweta ne wisa programa yanî bêtir tu diçî. Bajar gelek ez derim yanî derve jî derim. Divê çiqas alî hebe ez derim yanî. Diçî. Bêtir diçî govendê yan dawetên Mêrdîn ya yana diçî ê dijî gazî dikin? Ê dijî dijî. Ê dijî. Mêrdîn jî yanî Wan jî Agirî jî wan e yanî gelek derim yanî. Belê. Yanî li herêmên din jî bi ber kemençê gazî dikin dibêjin li ber kemençê em dixwazin. Belê belê çendê îsal çûm çûn Axlat. Axlat ya. Axlatê. Xelatê. Belê belê. Yanî Bilîsê. Baş e saeta te xweş be mala te ava be tu heke bixwazî yek du stranên din jî bi kurtasî ji me re çend şikulên dîsa ji govendê lê bixe û em ê xatir bixwazin. Ne wisa çend deqeyê me heye Eyûb? Walla zêdetir dirêj bû. Em de em derbas bûn bernameya me qediya ye. Mamoste Eyûb nahêle sûcê min nîne. Saet xweş. Dubare em ê ew bikin. Ez ê xatir bixwazim tenê ew ew wekî me jê birin. Baş e kekê ser serê min ser çavê min re hatî kekê Şemsedîn. Temamê xebatkara mirov silavê xwe ji wan temam spasiya xwe ji wan gişa dikin. Çiqas xebatkarê vê televîzyonê TV ye. Em di xebatkara gişa silavê xwe li wan dikin û Mala te hezar carî ava be. Zor spas ser serê min ser çavê min re hatiye. Belê temaşevanên hêja hevalê hogirên ezîz îro jî mêvanekî min ê gelekî ezîz hebû bi şixulê Mêrdînê bi kemençeya xwe bi awaza xwe ya cuda îro mêvanê me bû Kekê Şemsedîn Hozan Şemsedîn îro mêvanê me bû. Heta hefteyeke din heta bernameyeke din û hunermendekî din li Kurdnameya Keremo bimînin û li ser ekranê Netew TV bimînin. Bernameya me îro jî li vê derê qediya ez dibêjim bimînin di xêr û xweşiyê de. Lê wekî hemû bernameyan jî dibêjim. Bi kurdî bixwin, bi kurdî vexwin, bi kurdî rabin, bi kurdî rûnên, bi kurdî herin, bi kurdî werin, bi kurdî bixwînin, bi kurdî binivîsin, bi kurdî bisitrên lê ya herî girîng bi kurdî bikenin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.